Krîza avê li parêzgeha Hesekê ket sala pêncan de. Ji 2019 de ji dema ku artêşa Tirkiye û grûpên Sûrî yên bi ser wê de bajarê Serê Kaniyê kontrol kir. Di encama wê kontrolê de stasyona Elok ya ku jêdera sereke bû a ava vexwarinê ji bo bajarê Hesekê hat birîn. Ji wê demê de milyonek û 300,000 niştecihên parêzgeha Hesekê bê av mane. Ji 2019 de Rêveberiya Xweser hewla çarê dike lê hemû projeyên ku hatin pêşkêşkirin têra çarê nekiriye. Niha dest bi projeya kişandina avê ji herêma Amûdê ji bo Hesekê bike. Pêdiviya parêzgeha Hesekê rojane bi 150,000 metroyên kobayî heye. Di dema ku ew proje wê tenê 25 ji sedî vê pêdiviyê pêşkêş bike. Di encama krîza avê de jî hew krîzên din jî derketine. Wek krîza saxlemiyê ku xelkên Hesekê û derdora wê neçar in ku wê avê ji tangeran bikirin ku çavkaniya wê avê ne diyar e û ne paqij e ew dibe sedema nexweşiyan. Li aliyekî din jî barekî aborî pir giran li ser xelkê Hesekê çêbûye di encama kirîna wê avê de. Di encam de bi sedan xelkên Hesekê neçar bûne ku derbiderî bajarên din bibin mîna Qamişlo û Amûdê. Niha jî li va rojan bajarên weke Qamişlo, Dêrikê, Amûdê û heta bi Dêra Zorê û Reqayê dest bi kampaniyekê, hemleyekê kirine ku rojane tangerên avê rê dikin ji bo bajêr lê ev têra çarê jî nake. Li gorî karbidestên Rêveberiya Xweser ji bo bidawîanîna projeya kişandina ava Amûdê heta ku bigihêje cîbicîkirinê û karibe ew av bigihêje Hesekê derdora du salan jêr divê. Lê ji niha heta du salan xelkên Hesekê wê çawa bikin? Zana Umer Dengê Emerîka, Hesekê.